Ki Türkçe yazıyor. Bu yerlerle suyu kapacaksınız. Yok böyle bir şey. Bravo size gerçekten. Bravo gerçekten. Tedbini. Bravo gerçekten. Bak, aynen öyle. Demek ki iyi bir şey yapmıyorsunuz. Demek ki doğru bir şey yapmıyorsunuz ki. 4-5 tankerlerle polislerle bu yazını sınıflıyorsunuz. Siz de biliyorsunuz iyi bir şey yapmadığınızı. Siz de biliyorsunuz insanlığa uymadığınızı. Ama Değil mi? Kelime Kurdî yazkirine pêşî xwe ev zihniyeta xwe İki cümle hayat diye yansıyan bir iki cümle bunu kabul etmeyen bir insan insanlıktan nasibini almamıştır. Bunu herkes bilsin. Hani diyorlar ya biz kardeşiz. Hani diyorlar ya biz kardeşiz. Bu mu kardeşlik yani? Bu mu kardeşlik? İki cümle Kürtçe yazıyı kabul etmeyen bir zihniyet hiçbir zaman kardeş değiliz. Hiçbir zaman kardeş değiliz, kardeş de olamayız. Bunu herkes bilsin. İşte zihniyet budur arkadaşlar. İşte zihniyet budur. لا تعرفي كل ما جيت بين تعرفي كل ما جيت بين كوشيرة تحمل لك يعني. Mesela bak. MHP و AKP mıntıka anlayışa تعرفي ku زمانê Kurdî hatin yazkirin rêya peyaya tehmûl nakin îro li Kerboran ev sê erfê ku Kurdî hatin yazkirin ji destpêka Kerboran heta çekê dibîne panzera du vada vê her du cümlê Kurdî ku hatin yazkirin rêya peya tehmûl nakin boya ser dikişên wan dikin. Yani ev ne tehmûl ne tehmûlkirina urf û adetê Kurdiya, zimanê Kurdiya û însanekî bêje bê ez însanim vê bi her du cümlê ku Kurdî hatî yazkirin hemû tiştî deynê ortê. Vêce ev kesê ku vê zihniyetê vê anlayışê diparêzê û hê jî el pişt wana bila qenc bibînin bê niyeta wa çi ye.